Kesekî ku di nava we de derewa dike heye? He? Yaw ez jî tiştê tewşemewşo dipirsim ha. Ne wer? Ma kî dibê ez derewa dikim? Ê ez wiha bipirsim, li derdora we kesê ku derewa dikin hene? Ez bawer im niha bi deha kes di hişê we de derbas dibe. Li derdora me jî gelek kesê wisa henin. Em ne bi wan dibin ne bêyî wan dibin. Erê wele. Înca hin kes here di karê xwe de pispor in lo. Wisa nav û dengê wan belav bûye. Heta mirov ji bajarekî diçin bajarekî din sirf ji bo ku derewê wan guhdar bikin. Neyse ez zêde dirêj nekim, niha skêçek me ye li ser derewan heye. Fermo hûn û derewê zindî. Roj baş temaşevanên hêja, îroj car din bi wêşanekî zindî li qehwexaneya Îbo bi hev re ne. Qewet be Îbo. Eyvallah, xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Hele ji min re çayek bîne, çayek. Temam. Binêrin, ev ê derê tabelaya Îbo ye. Ava aviya jî gula Îbo ye. Hamiştara çayê ne Yaşar Efendî. Spas Îbo. Îbo deqekî. Belê şopdarê min, ev hevalê min Îbo ye. Îbo temaşevanan silav bike. O, merheba ji we re, merheba. Bi qasî germayiya çayxane xwe silava ji we re dişînim. Tevayê we gişan selam dikim. Kala binêrin. Wey malê Xwedê be eger yek kes di weşana te zindî de hebe ya şû. Ez karê xwe binêre. Di Facebooka min de 273 hevalê min hene û yek jî tu yî. Tu çima weşanê min ê zindî temaşe nakî? Îcar tu karê min tune ez weşanên te yî teşû meşû temaşe bikim erê? Çawa tewşo mewşo? Yaw tu sibê hetanî êvarê dikevî weşana zindî de Vaye ez taştê dixwim. Vaye ez xwarinê nîvro dixwim. Vaye niza ez li kîjan qafeyê çi qurraderê çi ziqumê dixwim. Niza çî û çî û çî. Ma şopdarên me wisa dixwazin? Kîjan şopdarên te? Ka tenê yekê nîşanê min bide dê. Dê dê. Ha niha di xew de ne an jî karê wan e çi ji te re ne? Ê wele wekî her kes wekî te bêkar nîne ya şerefendî. A tu here karê xwe binêre. Ji xwe ez ser karê xwe me. Belê temaşevanên hêja ev jî çaya wî ya herî xweşik e. Îbo! Çiya kuro? Ev çay çaya tirkan e. Erê. Min ji te re çend caran got ji imra xwe çaya qaçax bîne. Ma min jî çend car ji te re got dewleta tirkan hemû sînor girtîne çayê qaçax nayê. Tan zêde neaxive aviya rake û ji min re lezoyekî bîne. Tu dizanî Yaşar Efendî, tu dizanî ka hevalê te yê derewker li ku ma? Qala xalê Şêro dikim la. A nizanim lê çima derewkar? Ma derew e? Na lê gere mirov dîsa wisa nebêje eyb e eyb. Wele birê min em ji sêva re dibêjin sêv û ji derewkeran jî dibêjin derewker. Ê bi şeref heye ew derewê ku xalê Şêro dike erd û esmana qul dike. Mesela kîja gotinî derew e? Ê ka kîja gotinê wî rast e? Yaw meselê wî pir in. Mesela got çend roj beriya niha IMF hatiye ba min 5 milyar dolar pere deyn ji min xwastiye. IMF hatiye deyn ji xalê Şêro xwastiye. Bro herê law. Mesela got wele Yekîtiya Ewropayê ji min re name şandiye, di nameyê de eynî wiha hatiye nivîsandin. Got birêz Şêro wele em Tirkiyeyê naxin Yekîtiya Ewropayê, Lê ger tu bixwazî em te tenê digirin. Xalê Şêro tu tenê digirin Yekîtiya Ewropayê? Gora erê law. Agir bi rê wî bikeve. Erê welleh. A li ku ma dereng ma îro? Erê yaw her roj dema ez têm çayxaneyê vedikim hema li ber derî qehwexaneyê ye. Selamu aleykum ey mirovahî. Quran bavê dirawa. We aleykum selam xalê Şêro. Xêr hatî. Nav xêrê de bin, nav xêrê de bin. Çi dikî çawa yî? Saxî, Xwedê ji we razî. Hûn çawa in kuro? Wala em jî ser karê xwe ne, ma em çi bikin? He baş. Tu çi vedixwî? Çi ji te re bînim? Ê wele vî sibê zû min şîrê şêran xwariye. Di ser de jî min goştê kewa xwariye. Eeh wexta çayê ye ji min re çayekê bîne. Şîrê şêran? Erê erê. Bereket lê be. Ya şû em van direwên xalê Şêro ji ser weşana xwe WhatsAppê re na na di weşana zindî de parve bike. Ma wisa dibe? Erê erê çawa nebe ya em ê ji xwe re hinek henek bikin keyf bikin bikenin rew. Ê tamam. Tamam. Tu ji erdem xêratî xalê Şêro. Nav xêrê de bî, nav xêrê de bî. Tu çima îro dereng may? Ez dereng mam lê zanî çima? Çima? Ez vê sibê zû di xewa şêrîn de bûm. Min dî telefonê got zirr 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 lê xist. Min got gelo vê sibê ev zû kî li min digerê, kesek miriye. Min telefon vegirt min got elo tu kî? Got ez Qudûsî li Qafqanîstanê li te digerim. Erê. Qudusî? Erê erê. Çi navek balkêş e xalê Şêro. Erê min got ha Qudusî kerem ke tu çi dixwazî? Got kekê Şêro got dapîra min re nexweş e got di dinê de doktor nemayê min lê gerandiye. Lê got baş nebûye. Min pirs kirî gotine hebe tune be ancax Şêro te sax bike. Got ji kerema xwe re heke karê te tune bê tu karî werî hetanî Qafqanîstanê. Ez rabûm ji nav ciya, min kincê xwe li xwe kir, min şîrê şêran bi ser xwe de kir û ez ketim rê. Erê wan. Tu vê sibê bi revê çû Afxanîstanê he? Erê, erê. Afxanîstan li ku derê ye? Kura hema tu dêrîka çiyayê Mazî derbas dikî li Sêrbîna rengê Qamişlo awayê wê de. Li ber me bûye? Erê, erê, ez çûm, ez çûm ez çi bibînim? Erê wele dapîra reben bêhal e. Di nav ciya de dinalê, baweriya we ji Xwedê bê qêrînek pê dikeve, agir bi dilê mirov dikeve lo. Erê wala. Min bi destê wê girt, destekî xwe jî da zikê wê, e min çawa wisa kir min nexweşîna wê fêm kir. Xwedê heq şahide dî yek carê ne. Û min got ha gidî mişko, ha gidî mişko, derkeve ji bedena pîra reşiko, ha gidî mişko neyarê nanê hişko. Sê cara wiha qêriya min dî mişk ji devê pîrê derket. Erê Xwedê heq şahid e. Pîrê çavê xwe vekir piçek reng hatê ki ta piçek reng hatê lê baş sax nebû. Ez car din qêriyam. Min got xorto nemre payîz tê, keçê nemre havîn tê, pîrê nemre bihar tê. Giya û pincar tê. Min negot giya û pincar, min dî pîra te rabû ser xwe. Pîrka da xwe erê aniya min maş kir. Got kekê Şêro got Xwedê û pêxember ji te û zarokê te razî bê û ber derî çû. Min got pîrê Xwedê îman da te tu ku de çî? Got wela ez çim zeviyê ji xwe re pincarê kom. Erê Xwedê heq şi. Heft kes di weşana zindî de ye. O waş çû heft kes di weşana zindî de ye. Derewê xalê Şêro baş e. Ê dapîra nexweş çû pincarê top ke he. Erê erê pişt re Qudûsî xwe avêt nigê min. Got kekê Şêro tu li vê dinê çi bixwazî ez ê bidim te. Ya min got ez tiştekî naxwazim. Gol Qafqanîstanê 77 vîlayê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te re. 33 erebê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te re. Ya min got na kardeşim na. Ana tu belayî ez naxwazim mal û milkê te. Erê Xwedê heq şahid e. Piştre hat bîra min, min got bi şeref ez derketime yurt dişî telefona min nakişînî. Ez îro dereng çûme qehwê. Ana Îbo û Yaşo ji derdê min dîn bûne. Min got wela ez diçim, min got ez çim qehweya Îbo, min got hevalên min li benda min in. Erê Xwedê heq şahid. 187 kes va temaşe dikin. Çi? 167 Û ê ê. Ê ê. Qudûsî got ya eyb e ji te re, gotiye ji Afxanîstanê hetanî Kurdistanê bi niga herî, got wa helîkopter ber deriye, şofêr bibire, got bila te deynê wê derê. Erê walla. Helîkopter. Erê erê. Ez û şofêrê te em helîkopterê siwar bûn. Em hatin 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 qandî saetekê. Em tam hatin sînorê Qafqanîstan û yê Kurdistanê. Li ser çiyayê Qermeşokê helîkopterê te got req û xera nebû. Erê. Şofêr li min hêrî min li şofêr nihêrî. Min got çi bû? Got kekê Şêro heqê xwe helal bike got em dikevin. Xwedê heq şahid e. Şofêr bi telaş bû. Ê xalê Şêro? Ê ê min got meraq neke ez li vê derê me ez ez Şêro me Şêro. Min serê xwe di helîkopterê de derxist ez çi bibînim ew wela çi helîkopter ber bi çiya ve dikevê perwane sekiniye ez çi bikim çawa bikim hema min kemer ji ber pantorê xwe derxist de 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 wela ez çûm min xwe giyand perwanê. Min kemer pê wa girê da bi perwanê û min ba kir naşxulê. Hetanî Xwedê qewet da min min car din ba kir na na naşxulê. Baweriya we ji Xwedê bê cara yekem e ez ew neçar bim. Car din hetanî Xwedê qewet da min min got ya Allah min pê girt û kaş kir. Ewala helîkoptera te şixulî. Baweriya we ji Xwedê bê heye qandî bihustekê maye ku em li erdê bikevin. Wan helîkoptera te car din şixuliye û hema ket. Ew. Helal be ji te re yanê helal be ji te re xalê Şêro ya. Şofêr jî wisa got. Helal be ji te re. Walla got. Got helal be ji te re kekê Şêro. Em qandî nîv saetê hatin şofêr çi bêjê baş e. Çi got? Dibê ez birçî bûm. Walla min got ev der ciyê birçîbûnê ye he. Tu zanî em çiqas li hewa ne. Got wallay kekê Şêro got, nexweşînek min heye got gava ez xwarin nexwim tansiyona min dikeve, tansiyon bikeve ji xwe tu zanî çi dikeve. Got ez mirovekî jîr im, min texmîn kir wê helîkopter bikeve. Ez çawa bikim çi bikim min got ana dîzik bi te re heye tune? Got heye. Min got tu agir bide binî espê. Agirê helîkopter. Erê erê min got tu bide binî espê. Min destê xwe derxist di cama helîkopterê de min geran, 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 eh wele min pê girt. Piştî neqalê Şêro. Min şidandiye, jinandiye. Tiştê ku bikeve destê min ez ber didim. Min anî, anî, anî neyse min bi zorê li derva perçekî wisa kir hundir, anî karê bikeve hundir. Baweriyeke we ji Xwedê bê hey kewek heye qasî golikekî. Golika erê wa. Neyse min ji hev derxist avêt hundirê dîzikê wela me bilxurek jî çêkir da berê û me zikê xwe têr kir min hêrî wa ez ser qehwê me. Erê min got li vir bisekine. Dikerê. Yo divê kekê şîro divê yo ez çawa bikerim. Xwedê îman da te dizanî em 4000 kîlometre li hewa ne ma ev texsî ye dolmîş e. Min got bisekine. Ez şêro me şêro. Min got kindir te re heye tune got heye. Min got kindirê ber. Wele camêr ber da ber da ber da min jî ber. Min xwe pê va ber da ber da ber da. Baweriya we ji Xwedê be belkî ez qasî saetkê bi kindirê ve hatim. Erê erê dê me em 4000 kîlometre jor bûn nizanim. A ez hatim min hîn we li ber derê xwe me. Loma ez dereng dereng mama. Loma tu dereng maye. Erê erê. Êra destexane vale ye. Destexane çi ye? Ro ez ê te ez ê te bikujim wele ez ê rokê biye bikujim. Tuwalet tuwalet. Ha erê vale ye. Ha tamam bi destûra we. Hûn mijûl bibin ez tên. Tamam xalê Şêro. Ro hûn çi dikenin ana? Em heneka dikin ji xwe re. Ha henek tamam bikenin ji xwe re ez tên. Were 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 were. Kuro ka lê binêr binêr. Kuro 3000 kesan parve kiriye law law. 4000 heb jî ecibandiye. Kuro 3098 kes jî kuro kuro şîrove kiriye law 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 ka me şîrove em bixwîne ka kê çi gotiye. Tamam tamam. A ji Ewropayê bi bavê Xezalê nivîsandiye. Berde xalê Şêro binê te erde gotiye. Bis bise ji Semsûrê Ebûzer Nazik nivîsandiye lo wer meke lo wer meke xalê Şêro wer me Meke. Ji xwe ez yaralî me derdê min zêde neke. Se, ji Cizîrê Kazimê lawê Cûdî nivîsandiye. Gelek spehî ye Xalê Şêro. Gere mirov di şûna keviran de derewên Xalê Şêro bipavêjen panzêrê. Bawerim tesîra wî zêdetir be. Xwedê rast gotiye. Kuro, telefon ji min re hat karê min derket, ez ê de ez ê çûm ha. Ku va Xalê Şêro? Kuro law dibêjin esman çiriya ye ez herim bidirû bidirû. Law law law. Xalê Şêro welat de esman jî çirand.